Haleluya. Em bi hev re gotina Xwedê bibîsin. Nameya Xwedê em bi hev re bibîsin. Haleluya. Cîhan guherbar e, lê Xwedayê me nayê guhertin. Cîhan, el-alem, guherbar e, mutexeyir, lê Xwedayê me nayê guhertin. Û ev tiştê hanê em dibînin îro wexta ku em li derdora xwe dinerin, em dibînin ku ev jiyana hanê bi rengekî gelekî bilez, bi sir'et ev jiyan tê guhertin. Dema ku em li hewîrdora xwe dinerin, dema ku em li welata dinerin, dema ku em li rewşa derdora xwe dinerin em dibînin ev jiyan gelekî bilez tê guhertin. Mirovên tê de tên guhertin. Biryarên ku tê de tên standin gelekî bilez tên guhertin. Pir cara jê em hişyar dibin li ser li ser nûçeyên gelekî xerab, exbarê gelekî xerab. Em em çavê xwe vedikin li ser zehmetîne nû, li ser rewşeke gelekî xerab. An jî biryar nîn ku ev biryarê hanê jiyana me bi tevahiyê lê wê biguherîne. Em ê li ber van biryaran, ber ber va qerara de disekinin. Em pir caran hişyar dibin, em dibînin em di vê rewşê de ne. Li derdora me dinya xera dibe. Duh wexta ku me me xew kir, rewşa derdora me gelekî qenc bû. Sibê me çavê xwe vekir em dibînin dinya hatiye xerakirin. Her roj em dibînin ev dinya gelekî tê guhertin. Ev dinya hanê dinyaka ku hat tê guhertin bi çi? Tê guhertin bi hestê xwe, bi meşaerê xwe, tê guhertin bi têkiliyên xwe, bi elaqata, tê guhertin bi planên xwe, di xutetê wê de. Ev planê ê di dinyayê de em dibînin ji hev tên weşandin. Em dibînin bi tevahiya xwe tê guhertin. Lê di nav vê tevî de rastiyek heye, ev rastiya hanê ev e, Xudan nayê guhertin. Ev rastî ye. Di nav vê tevlîheviyê de, di nav vê xerabiyê de, di vê cîhana ku tê her roj tê guhertin de, di nav vê tevî de ev rastî heye. Ev çîçek heye. Ev ronahî heye. Wexta ku em çavê xwe li ser Xwedayê xwe terkîz dikin em dibînin Xwedayê me nayê guhertin. Cîhan guherbar e, muteqellib e, tê guhertin, rast e, lê Xwedakî me heye, ev Xwedayê hanê Xwedakî nayê guhertin. Di vê êvarê de xwişk û birayê min ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Gelo tu jiyana xwe, tu jiyana xwe derbas dikî û te pala xwe daye li ser van rewşê derdora te ê ku her roj têne guhertin an jî te têkiliya xwe avêtiye li ser vî Xwedayê ê ku di sîfetên xwe de qet nayê guhertin? Te pala xwe daye rewşên têne guhertin her roj an te têkiliya xwe avêtiye li ser Xwedayê di sîfetên xwe de nayê guhertin? Wexta ku em dibê Xweda hez kirine yanî Xweda her tim hez kirine. Wexta em dibê Xweda pîroz e yanî her tim Xweda pîroz e. Wexta em dibêjin Xweda her tiştî dizane yanî Xweda her tiştî dizane. Rojek nayê ku Xweda tê de tiştî nizanîbû. Tiştek di dinyayê de çê nabe û em bêjin Xweda ev nizanîbû. Ev sîfeta Xweda ye. Xweda bi sîfetê xwe ti carî nayê guhertin. Ji ber ku îmana rastî, ev îmana rastî nayê avakirin li ser ku rewşa derdora me çêbibe û neyê guhertin. Bawerî li ser vê li ser vê nayê avakirin, li ser va rewşa ti carî nayê avakirin. Bawerî li ser çi tê avakirin? Baweriya rastî tê avakirin li ser şexsiya Xwedayê me. Xwedayê ku ti carî nayê guhertin. Sîfatên wî qet nayên guhertin. Li ser vê rastiyê baweriya baweriya mirov tê avakirin. Ne li ser heger îro rewşa min rind bê ez ê bêm civînê. Heger ev tiştê hanê çê bibe ez ê bêm. Pir hene mirov em ji wan re dibêjin li ser Mesîh em gotina pir ji wan re dibêjin di dawiyê de Dibêjin, Temam, ez ê alî, ez ê baweriya xwe bi Mesîh bînim heger Xweda wilo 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 mir bike. Bawer bike ew rewşa te te dixwazî bibînê di jiyana xwe de. Ew rewşa herê mumkin e rojekê çêbibe û hemû rojê din çênebe. Heger tê baweriya xwe li ser wir ava bikî, ew baweriya hanê baweriyek sexte ye. Baweriyeke ne rastî ye. Lê heger tê baweriya xwe ava bikê li ser ino te sîfetê Xwedê nas kirin, te Xwedê bi xwe îxtîbar kiriye. Te hezkirina wî ji te re, alîkariya wî ji te re, rastiya wî bi te re. Wexta ku te ev îxtîbar kiribin, aştiya ku kiriye dilê te de, wexta ku te ev Xweda bi vî rengî nas kiribe, ew baweriya ku di dilê te de ye baweriyeke mezin e, baweriyeke kamil e, baweriyeke rastî ye. Û ew baweriya hanê kêm nabe. Û ew bawerî ji dilê te dernakeve heger rewşa derdora te xerab bibe. Le'enno te baweriya xwe ne li ser rewşa derdora xwe ava kiriye, te li ser ew Xwedayê ku nayê guhertin, te li ser wî baweriya xwe ava kiriye. Ji ber vêya sê tişt hene gelekî muhim in, girîng in, gerek e tu qenc fêm bikî. A ewil ew e, Xweda nayê guhertin. Wexta em dibê Xweda nayê guhertin, ev ev sîfeta hanê ya ser Xweda xemrevîniyeke pir mezin dike dilê me de. Di dilê me de tazîye, tazîyê gelekî, tazîyeke gelekî mezin di dilê me de çêdibe. Xemrevîniyeke gelek mezin dikeve dilê me de wexta em dibînin Xweda nayê guhertin. Xweda bi xwe li ser xwe dibêje, di pirtûka Melaxî de beşa sisiyan ayeta şeşa Xweda dibêje, Ez im Xudan, ez nayêm guhertin. Ew ji me re dide xuyakirin, dibê ez nayêm guhertin û ji ber ku ez nayêm guhertin hûn niha hûn fena nabin. Ji ber ku Xweda nayê guhertin. Ew ser xwe dibêje, Ez im Xudan, ez nayêm guhertin. Û ji ber vê ya jî Yaqûb di nameya xwe de van gotina dibêje. Dibê di beşa yekê de ayeta 17. Her dayîna qenc û her diyariya bêkêmahî ji jor e. Ji bavê ronahiyê tê xwarê. Kîja bavê ronahiyê? Temam dike dibê yê ku li ba wî guhertin û sersiya zivrandinê tune. Yaqûb ji me re van gotina dide xuyakirin li ser Xwedayê ku nayê guhertin. Her dayîna qenc ji jor tê. Ji ku derê? Dibe ji ba wî ê ku li ba wî guhertin û sersiya zivrandinê tune, ji wê derê. Her dayîna qenc, kul atiya saliha. Kul atiya saliha ji wir tê, ji cem vî Xwedayê tê. Ev Xwedayê ku nayê guhertin. Ji ba wî tê xwar. Di dema ku em tê de dibînin mirovên derdora me tên guhertin û mewqifê wa di aliyê me de tê guhertin, dema ku em dibînin mirovên derdorê me di sozên xwe de xiyaneta sozên xwe bi me re dikin, li aliyê din em Xweda dibînin. Em Xweda dibînin wek bavekî, bavekî ku nayê fikira wî nayê guhertin, Bavekî ku hezkirina wî ji aliyê me de kêm nabe, bavekî ku di fikrê xwe de û di amaneta xwe de qet nayê guhertin. Li aliyê din em wilo dibînin, em vî Xwedayê dibînin. Li aliyekî mirovê derdora me de em dibînin çawa tên guhertin roj bi roj, çawa bi mewqifê xwe ji aliyê me de tên guhertin, îro tiştek gotin, sibe tiştekî din dikin. Sozek îro dan, siba xiyaneta soza xwe dikin, li aliyê din em Xwedakî dibînin ku nayê guhertin. Ji sozê xwe venagere. Kitêba Pîroz dibêje, Xweda ne miroveke ku derewa bike û ne jî lawê mirov e ku poşman bibe. Nayê guhertin. Xweda li ser sozê ku didê te poşman nabe. Diyariyê ku didê te, Xweda li ser wa poşman nabe. Xweda ku tiştek da te, ji te navegerî û nastîne. Poşman nabe ji ber ku dizanê çi kir. Berî berî bidê te, Xweda dizanê çi dikê. Dizanê çima didê te. Xwedayê me li aliyê din em dibînin Xwedayê me wek bavekî, bavekî ku nayê guhertin, hezkirina wî kêm nabe, fikrê wî, biryarên wî ji aliyê me de ti carî nayên guhertin. Nivîskarê Mesîhî C.S. Lewis ev gotinê hanê di vê mewdûî de got. Dibêje Xwedê nayê guhertin ne ji ber ku Xweda guhertinê refd dike. Lê Xweda nayê guhertin ji ber ku Xweda kamil e. Û dema guhertin hebe ev dide xuyakirin ku kêmanî heye. Çima guhertin çêbû? Le'no kêmanî hebû lewma me guhert. Tiştek te heye te te çû guhert ew tiştê hanî. Çima te guhert? Le'no kêmanî tê de hebû. Kevin bû, xera bû. Xweda nayê guhertin ji ber ku kamil e. Û ev tiştê hanê vê bi hesiyetiyê dilê me de. Xwedayê ku me baweriya xwe bi wî anî. Xwedayê ku em bi wî re ne di vê têkiliya rastiyê de, ev Xwedayê hanê kamil e. Yanî tiştek tune ye ez bikim yê bihêlê Xweda bêtir ji min hez bike. An jî gunehek heye ez bikim yê bihêlê Xweda. Ji min îtiraf bike. Tune ye. Hezkirina wî ji min re kamil e. Tiştek tune ye wê kêm bike, tiştek tune ye wê zêde bike. Yekcar. Xwedayê me kamil e, ji ber vêya nayê guhertin. Ev a ewil. A diduya, nerîna me ji dinyayê re tê guhertin dema ku em çavê xwe li ser Xudan tesbît bikin. Nerîna me ji dinyayê re yê bê guhertin dema ku em çavê xwe dênin ser Xuda. Dema em çavê xwe tesbît bikin li ser wî Xwedayê ku nayê guhertin, di wir de, wê demê yê nerîna me ji dinyayê re bê guhertin. Nivîskarê Zebûra 121 hestên tirsê li ba wî hebû. Pir fikar li ba wî hebû, qeleq li ba wî hebû. Di ayeta yekê û di diya de ji Zebûra 121 van gotina dibêje, Ez çavê xwe ber bi serên çiya ve radikim. Ji ciyê ku alîkariya min ji wir ve tê. Alîkariya min ji cem Xudan tê, Xaliqê erd û ezmanan. Alîkarî ji ku derê tê? Ciyê ku min çavê xwe li ser wir rakiriye. Te çavê xwe rakiriye ku derê de? Serê çiyan. Li serê çiyan. Ji wir alîkariya min tê. Û alîkariya min ji cem Xudan tê. Wexta ku dibêjî ez çavê xwe ber bi serê çiyan ve radikim, nabêjî ez li çiyakî digerim û ez li jora çiyan derim. Na. Wexta dibê çavê min li serê çiyaya ne, yanî çavê min li ser Xweda ne, çavê min li azmana ye, çavê min ne li mirova ye, ne li ser erdê, ez ne tiştê erdê digerim, ez ne li bereketa erdê digerim, ez ne li tişta digerim di nav mirovan de, çavê min li jor e. Alîkariya min ne ji cem mirova ye, alîkariya min ji jor ve tê, ji cem Xweda tê. Xwedayê ku erd û ezman xuliqandiye. Ev e tiştê ku mirovê bawermendê rastî temyîz dike li ser her kesekî din. Mirovê bawermend, bawermendê ê ku bi rastî têkiliyek, elaqetek di navbera wî û Xweda de heye, elaqetek zindî ye, elaqa heyî di navbera wî û Xweda de heye. Ev e tiştê ku wî temyîz dike ji wan mirovê din, ew mirovê nebawermend an jî ew bawermendê sixte. Ev e wî tiştê wî temyîz dike ji nav wan e. Dema ku em li hember guhertinê disekinin, dema ku em li hember guhertinê disekinin, çavê xwe nedêne li ser rewşa derdora te, ew rewşa ku îro bi rengekî ye sibe bi rengekî din e. Çavê xwe terkîz neke li ser rewşa xwe, li ser zirûfê xwe, li ser rewşa dinyayê, li ser rewşa welatê ku tê de. Çavê xwe nedêne li ser wê, li ser wê terkîz neke. Lê belê çavê xwe ber bi jor ve rake. Bere hêviya te ew bê. Bere alî bere hêviya te bi Xweda bê ku alîkariya te ji wê derê tê. Xwedayê ku erd û ezman xuliqandiye. Xwedayê ku her tiştê tê dîtin û nayê dîtin li ber çavê wî ye. Bere çavê te li ser wî bê. Bere hêviya te bi wî ve girêdayî bê. Ev e tiştê ê ku Bitrus kir. Bitrus dema ku ji Mesîh xwestiye Xweda ez dixwazim li ser avê bimeşim. Mesîh banê kirê digot were li ser avê bimeşe. Û dema Bitrus çavê xwe terkîz kir li ser Xwedan Îsa Mesîh bi rastî li ser avê meşiya. Lê dema ku Bitrus bala xwe bidî, dema ku Bitrus fikrê xwe avêt li ser wî bayê ku li hawîrdora wî dilîst û pêlê behrê ê ku radibû û dadiket, dema ku fikrê xwe terkîz kir li ser wê rewşa ku tê de ye, li ser wê bablîsoka ku tê de bû, bin av bû, ket bin avê de. Tu jî îro tu çi dikî? Çavê te, terkîza te li ser rewşa derdora te, li ser rewşa vî welatê ku tu tê de yî ku her roj tiştekî nû heye, an jî çavê te li ser vî Xwedayê ye, ev Xwedayê ê ku bi sîfetê xwe nayê guhertin, bi hezkirina wî ji te re nayê guhertin, bi bereketeke ku biryar daye, qerar daye bidê te, tu carî ji dû wê venagerî, biryara xwe naguherînî. Tu çavê xwe dadanî ser kê? Ser rewşên her roj tên guhertin an ser Xwedayê ku qet nayê guhertin? Tu pê bifikire, bibîne tu li ku derê yî, tu li kîja alî yî? Li vî alî ê ku tevlîhevî heye, fewda heye an jî tu li vî alî ê ku aramî, hidû tê de heye? Xwedayê ku nayê guhertin bi hezkirina xwe, bi fikrê xwe, bi şexsiyeta xwe, bi sîfetên xwe nayê guhertin. Tu li ku derê yî? A sisiya jî a dawî. Sîqeta ku bi Xweda kî ye, ew Xwedayê ku nayê guhertin, ew sîqeta bi wî Xwedayê nayê guhertin, aştiyekê dide me. Di nav tevlîheviyê de aştiyê dide me. Aştiyê dide me di nav guhertinê de, di nav wan mirovê ku bi fikrê xwe, bi mewqifê xwe, bi hestên xwe bi me re tên guhertin. Dema ku. Siqeta me bi vî Xwedayî hebe, ev Xwedayê ku nayê guhertin, li vê derê di nav van mirovan de ê ku bi her tiştê xwe tên guhertin, aştiyek me heye ji cem Xweda ye. Dilê me vehesî ye. Çima? Ji ber ku Xwedayek bi min re ye, nayê guhertin. Ê li derdora min çiqas bên guhertin, bela bên guhertin. Heger Xweda bi me re ye, kî li dijî me ye? Xwedayê ku nayê guhertin. Bûlis di zindanê de bû li Filîpî. Bûlis di zindanê de bû û ev gotinê hanê nivîsandin. Di beşa çara de ayeta 11 dibê, Ez hîn bûme ku bi rewşa xwe ez razî bim. Qed teellemt en ekûn muktefiyen bima ene fîh. Ez hîn bûme. Rewşa min çi bê ez hîn bûme. Xweşî bê nexweşî bê. Dewlemendî bê feqîrtî bê. Ez hîn bûme. Ez bi rewşa xwe razî bim. Ez pê zanim rewş namînê wek xwe. Îro heye sibe tune ye. Îro aştî ye siba şer e. Ez hîn bûme. Di ayeta 13 de dibêjê, Ez dikarim her tiştî bikim bi destê wî yê ku hêzê didê min. Estatiya kul şey fil Mesîh ellezî yuqewwimuni. Bûlis dizanîbû ku Mesîh nayê guhertin. Ew e Xwedayê ku nayê guhertin. Lê ev bû sirra ya li dûv vehesiya Bûlis. Ev e sirra ya ku li dûv Bûlis ino vehesî bû di jiyana xwe de, di elaqeta xwe bi Xwedê re vehesî bû. Ev e sirrê ê ku li dûv wê ye. Dizanîbû Îsa Mesîh ew e Xwedayê ku nayê guhertin. Çiqas rewşa li derdora wî tevlî hev bê. Xwedayê wî nayê guhertin. Aştiya wî nehatibû avakirin li ser heya ez ji zindanê derkevim, heya ez azad bibim ji vê zindanê, heya qeydê di destê min de vebin. Aştiya Bûlis ne li ser vê ya hatibû avakirin, lê aştiya Bûlis hatibû avakirin li ser Xwedayê ku baweriya xwe bi wî anîbû, ew Xwedayê ku nayê guhertin. Ew Xwedayê ku di şexsiyeta xwe de, di sîfetê xwe de, di hezkirina xwe de, di biryara xwe de, di hemû tiştê xwe de nayê guhertin. Soza wî soz e, gotina wî gotin e, poşman nabe. Ji dûv gotina xwe venagere. Bûlis baweriya xwe bi vî Xwedayê anî. Ji ber vêya aştiya wî li ser vêya hatibû avakirin. Hêvî nayê avakirin li ser rewşa rojê. Îro çi ye? Îro xweşî ye an jî nexweşî ye? Îro şer e an jî aştî ye? Hêvî li ser vî tiştî nayê avakirin, lê belê hêvî li ser şexsê Îsa Mesîh tê avakirin. Kî ye Mesîh? Li ser wî natê gotin, hatiye gotin di nameya Îbranîn de dibê Mesîh ew e duh û îro û herheyî, ew bi xwe ye. Huwe huwe emsen welyewm we îlel ebed, nayê guhertin. Ew Mesîhê ku berî 2000 sal me dît çi dikir bi mirovan re, dibê digeriya û xêr dikir, eynî îro ew Mesîh e. Nehatî guhertin. Ew Mesîhê yê ku digeriya li nav nexweşan, ma tu dixwazî çê bibî? Îro jî ew Mesîh di nav mirovan de digerê, di nav nexweşan de digerê û ban dike, ma tu dixwazî çê bî? Ew Mesîhê yê ku ê ku rizgarî dida, xelas dida. Îro jî ew Mesîh e. Îro jî dixwaze mirov tev xelas bibin, rizgar bibin, werin padîşahiya Xwedê bistînin. Îro jî ew Mesîh e. Nayê guhertin ti carî. Diriya van tiştê hanê tevî ye. Xweda îro dawetî te dike. Xwedan dawetî te dike ku tu sîqeta xwe bi wî girê bidî. Sîqeta te bi wî gelekî mezin bê. Bera ne di îmkaniyatê te de bê, derfetên te de, ne di perê te de, ne di siheta te de. Her roj dua bike. Dua bike ku û bêje ya Xudan alîkariyan bike ku her roj çavê xwe ez rakim ber bi te ve. Çavê min li ser te be. Çavê min terkîz bike li ser te. Çavê min li te be ya Xudan, ne li mirovan be. Çavê min li jor be, ne li erdê be. Ez tiştê ezmanan bixwazim, ne tiştê erdê bixwazim. Dua bike be ya Xudan bera. Duaya min î rojane, her roj, her sibe çavê xwe ez vekim, ev duaya min be. Alîkariyan bike ya Xudan çavê min li ser te be. Çavê min li jor binere, ne li erdê. Bihêle, bihêle ku ev hêviya di dilê te de bigihê mirovên derdora te, muşarekê bike bi wan re. Û zanîbe ku gelek mirov hene dixwazin kesek wan bi vî Xwedayî bidê naskirin. Xwedayê rastî, Xwedayê ku nayê guhertin. Gelek mirov hene bi hewce ne, bi hewceyî delîlekî ne, rêberekî ne. Ev rêberê hanê destê wan bigire û ji wan re bêje werin ev e, ev e Xweda. Werin ev e Xweda. Ev e Xwedayê ku nayê guhertin. Ji dev van mirova berdin ê ku her roj. Bi hestên xwe, bi fikrên xwe, biryarên xwe tên guhertin. Were ba vî Xwedayê ku qet nayê guhertin. Xwedayê ku ji te hez dike heya dawiya dinyayê. Hezkirina wî ji te re tu şertê wê tune be. Were ba vî Xwedayê. Gelek mirov hene li wî rêberî digerin. Te ew rêber be. Ew rêberê ku destê mirovan bigire û bi vî Xwedayê bide naskirin. Em li pê bisekinin li vê bikin xwişk û birayê. Em li vê bikin ji Xweda bixwazin. Ya Xweda min bere ez ew rêber bim. Ew rêberê ku destê wan mirovan bigire ew mirovê ku li te digerin. Li Xwedayê rastî, Xwedayê ku nayê guhertin. Ez ew rêber bim ey Xweda. Bide me ey Xweda min got sîqeta min bi te roj bi roj geştir bibe. Her rojê Xwedan mezin bibe, sîqeta min bi te re. Ne li ser derfetê min bê, ne li ser perê min bê, ser siheta min bê, lê Xwedan bi te bê sîqeta min. Ez dixwazim vê hêviyê bigihînim her mirovekê. Alîkariya min bike hey Xwedayê min, her roj. Çavê min ser te bê. Li serê çiyayan bê. Cihê ku alîkariya min ji wir ve tê. Çavê min ya Xwedan li ser te terkîz dike. Ez bawer dikim dema çavê min li ser te be ya Xwedan çiqas ba li dora min bilîzê. Çiqas pêlê behrê ya Xwedan li derdora min bilind bibe û dakeve. Ez bin av nabim ey Xuda. Derd û çavê min li ser te ye. Xudayê me, tu dizanî ku em di cîhanekê de jiyan dikin her rojê tê guhertin. Cîhaneke ku bi berdewamî tê guhertin bi hemû tiştên xwe. Bi hestên mirovan, bi fikrên wan, bi her tiştê xwe tê guhertin. Bi dilan tê guhertin, bi rewşa tê de tê guhertin. Lê ya Xwedan em spasiya te dikin ku tu Xwedayê me yî. Tu nayê guhertin. Em dikarin sîqeta xwe bi te girên. Em dikarin têkiliya xwe bavêjin ser te. Em dikarin te ji xwe re stargeh bistînin. Em dikarin te ji xwe re rizgar, xilaskar em te ji xwe re bistînin. Tu zinara me yî. Tu stargeha me yî. Û tu ewlahiya me yî, tu sîqeta me yî hey Xuda. Alîkariya me bike ku em çavê xwe li ser te terkîz bikin. Her roj ya Xuda. Hêviya me jî, hêviya me bi te be hey Xuda. Di her wextî de, di her rewşekê de hêviya me bi te bê. Ne bi planên me, ne bi tiştên ku di nav destên me de ne, lê ya Xwedan hêviya me, reca me bi te bê ey Xwedan Îsa Mesîh. Dilê me tije bike ji aştiya xwe. Aştiya te ya Xwedan a ku tu dide me di nav tevlîheviya dinyayê de, di nav guhertina dinyayê de. Tu wê baweriyê jî bide me. Ew baweriya ku nayê guhertin. Zêde dibe lê kêm nabe. Wê baweriyê bide me hê Xudan di her wextî de, di hemû rewşan de. Wê hêzê bide me bi rihê xwe yê pîroz ku em karîbin timî bi navgîniya wê çavê xwe li ser te terkîz bikin hê Xudan Îsa Mesîh. Bere navê te pîroz be Xwedayê min ku tu zarokê me jî diparêzî. Ji her xerabiyeke dinyayê, rojên wa, dilê wa, fikrê wa di du parêzê ya Xwedan dîwarekî ji agir rihê xwe pîroz hawêrdora me wa tu çê dike. Ji parastina te, ji alîkariya te, ji aramiya te ya Xwedan tu jiyana me tije dike. Fikr û dilê me ya Xwedan te pîroz kiriye û te parastiye ji her xerabiyekê bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Gelek spas bavê me hêja ku tu dengê zarokê xwe dibîsê û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh û hezkirina bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînê. Û gelê Xwedan dibêjin, Amîn, Amîn.